Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sad, bînerên Êvara Badînan xweşhalîn careka dî hemû hîn geştine fêkûdû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewê rojane Êvara Badînan. Bîneran wek hûn zanin ku ev bernama rojane dête pêşkêşkirin. Va roja jî de em radibîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan e. Bi wekî li vêrî giftûgoyek bête kirin çi ew giftûgoya ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xweştivî ev rû kem rabûyne mêvandariya mamostayê zor berêz, mamosta û hunermendê şêwekarî Sitar Elî. Babetê me ev rû ke anehiya Xwedê dê li ser hunerê şêwekarî bîtin. Hunerê şêwekarî çi ye? Çawa dê gehîte xelkî? Çawa civak yan em bêjîn xelk, hawlatî dê di şêwekarî gehîtin? Kî dê girîngiyê dete vî hunerî û çawa dê pêş kevîtin? Ev pisyar ew çendîn pisyarên dî yên wekî va, Anehiya Xwedê ev rûke dê digel mamostayê berêz hêne giftûgûkirin. Hînên hêja jî şên bi rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî. Her pirsiyara hewe hebîtin dê hête gengeşekirin. Mamosta Sitar destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera ser çava ev rû bo êvara badînan. Gelek spas ya. Zor zor spas. Mamostayê min em ê destpêkê hosa çîne babetê xwe de heker cenabê te bişêtin. Bo me wekû pênasekê bidete ser hunerê şêwekarî. Em ê bêjîn hunerê şêwekarî çi hunerek e û kîj cûrê hunera ye? Belê hunerê şêwekarî bizavek e yan çalakiyek e. Belê. Wekî hemî hunerê dî bizavek e çalakiyek e mirov pê radibî da derbirînê ji xwe biket. Ji kesayetiya xwe. Kesayetiya xwe biket dere ji pila êkiyê û û ji dewr û berê xwe biket. Zor car. Mamosta, her kesekî ji me dibîtin gelek hez ketin bibîte filan tişt yan bibîte tiştekî dî. Lê hunerê şêwekarî dibîtin em hemî tênegehîn jî û teman dem demê bêjîn kîj mirov ji me dişêt bibîte hunermendek ji hunermendên şêwekarî. Ev e tişteke behre ye yan ev e tişteke zanisteke vê dibixwînî heta bibî ev hunermend e. Belê ev xwe hebûna behrê tiştek gelek pêtivî ye. Yanî her kesek nabîte hunermend. Divêt ew behre carê hebît. Vêca ew behre eger hat û bêjîn zimanê wî yê dîtinê an bêjin loga li baseriye wî ew mewhîba wî ya wênekêşanê hebîtin ew dibîte hunermendekî şêwekar. Heye guhê wî gelekî bi qewet e. Heye çavê wî lewaz e yanî dîtina wî ya çavî ya lewaz e. Nabîte ew behra şêwekariyê bihêla ew binê resim bihêla behra wî ya şêwekarî nîne lê guhê wî bi qewet e. Yê hey dengî wî xweş e. Her destpêkê dengî wî xweş e behra dengî ye hey. Manayê ew heger ser şûr ket dibîte hunermendekê dengbêj. Bes ev e her kesekê behrehey wê wateyê nagihîn ku dibîte hunermend. Divêt ew ê behrê pêş bêxît û xwe zehmet det û bi qalibekî zanistî bixînît û bêxite qalibekî zanistî û berdamî bît da bîte hunermend. Eger ne ew behre dê mirît. Gelek gelek heval me hebûn digel me li zarokîniyê demê em xwendkar behreka wênekêşanê geleka pêz hebû. Lê berdewam nebûn, nexwend, berdewam nebû, xwendin hêla û berdewam jî nebûn û neşiyan xwe bigehînî û neşiyan berdewamiyê bidenê. Ji egera hindek barûdoxa, ji egera rewşeka taybet, ji egera gelek fakter hebûn, gelek hokar hebûn ku neşiyan berdewamiyê biden, ew behra wan mixabinî ve nema û berze bû. Zor can e. Dibîtin gelek hunermendê şêwe kare li ser astê cîhanê hebin lê beriniyasiya wan dibîtin wisa bi wî şêweyî nebîtin ewên ku heyn. Cenabê te çi dibêjît? Hunermendê beriniyasê li ser astê cîhanê kîşk e? Ew e yê behre hey, ew e yê bi zanistî bûye hunermend yan jî wekî ku te berî vê gavê kerem kirî ew e yê behre hey lê ew behre kiriye di qalibê zanistî de bo yekê ku pêş bikevît. Belê. Mesela ku hunermendek gelek berniyaz bibît bi rastî, gelek hokarê tên ku berniyaz bibît. Ne tenê behra wî ye û ne tenê gelek hunermend hebûne, behreka baş hebûye û karekî gelek baş kiriye lê gelek ne berniyas in. Hindek hokarê dî hene. Yanî rewşa civakî, rewşa deselatê, rewşa wî ya xêzanî ev hemî hokar in. Ev hemî dîsa ew çaxê ew tê de jiyay. Li çi çaxekî bûye, li çi civakekî mezin bûye, ew civak çend pîte hunerî kiriye, ew sistemê civakî an ew sistemê hikûmranî li wî welatî çawa bûye, aya digel ku dibêjin destgirtina hunermenda bûye, destê wan girtiye, Behra wan pêşê xistiye, biyavekî baş bo rexsandiye ku kar bikin yan dijatiya wan hatiye kirin. Gerek hunermend hebûne, behreka baş hebûye lê ew derfet bû çênebû. Gelek hokarê dî hene yanî dewlet bi xwe jî dewlet bi xwe divêtin hindek saziya bi xwe danît, hindek bijîn galeriya bi xwe danît û navê hunermendê di xwe bikete tê de. Lew dê çîtin Li navê hunermendê xwe gerîtin kevalekî wî çend milyoneka dê ji welatekî dî înîtin da bes Di vê galeriyê de parêzî. Parêzît û navê navê welatê wî bilind pê bilind bît. Ev hemî hokar in. Ev hemî hokar in. Di vî çaxê nuhe de nuke bila bêjin yê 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 sedê bîstê û nuke em ê 121 de gelek bazirgan nuke wî şûlî dikin. Ew bûye tiştekî bazirganiyê mezin. Hunermendekî digirin yanî wekî her hunermendekî dî behreka hey û staylekî başî hey bes hindek hunermendî diyê tên behra wan baştir e şiyanê wan meztir in jî belê eve pitir berniyaz bîtin. Eku çawa dibêjin bazar bazirkanîkirina tabloyê eku dibêjinê ticaret yanî wekû ticaretekî lê dikin. Zor e. Mamosta Bîtin bazirganî jî di hindek çarçova de başî bî. Nimûne dê bo cenabê têm. Yanî firotina tabloyekê yan em bijîn çûna tabloyekê hunermendekî bo welatekî herî pêşkeftî, welatekî ku bihayê wî tabloyî bizanin bît eve tiştekê baş bî. Çimku cenabê te jî amajê pê diket yanî bît civak harîkarî ne, bît desthilat harîkarî ne, bît hikûmet û layenên peywendîdar harîkarî ne. Lê heger her harîkar nebû, Bazirganî kirin bi vî tabloyî tu dibînî tiştekî kêm e dê ji qîmetê hunerê şêwekarî întexarê yan jî heger kes nebû çavdanê li hunerê şêwekarî ket teb'en dê dergehekê dî qutît. Belê wekî min gotî du du yanî bazirganî kirin mebesta min nîne ku hunerekê tîcarî bîtin ne. Nuha li welatên pêşkeftî bazirganek Yê hunerê şêwekarî dê çî rêk kevî digel rexnegirekî. Rexnegirekê hunerê şêwekarî dibê tê were bo min ser vî hunermendî binivîse. Zor car. Ew ew rexnegir yê bi navûdeng e û her kesekê ew ser binivîsî dê bilind ket. Wextê bilind kir û navûdengî wî belav bû berniyaz bû ji dê tablêt wî kirît pare û dê bit firoşît û dê nefirotin jî. Eve jî tiştekî rewa ye yanî. Xwezî me li welatê me jî Avakirina kesî dibîtin mamosta bibûre min axiftina cenabê te jî birî. Avakirina kesî taybet ew kesê ku karekê bo civakî biket hebûna rexnegirî di gel de çend pêngava timamker e. Belê gelek gelek giring e û bi rastî jî eger hatîne ser wî babetî ku binê layenê sêyê binê rexnegirî binê terefê sê layenê sê di navbera bînerî û Kevalî de, navbera bînerî û hunermendî de. Yanî ew wekî çawa dibêjî asankariyeke mezin diketin rexnegir. Her bigire ji belavkirina roşinbîriya şêwekarî û demê ew li ser kevalekî yan berhemê hunermendekî dinivîsîtin, ew hemî zanistê xwe bi kar tînîtin, nabêjime te wekû şirovekirinekê, wekî şerhekê ne, belê li diyarkirina gelek layanê ciwankariyê Gelek layanê şiyanê hunermendî te pêş, gelek layanê heta ravekirina kevalî jî yanî asankariyekê û rohnkirinekê çav çavroniyekê bo bo bînerî peyda diket. Zor can e. Dibîtin li welatên wekî welatên me de hebûna rexnegirî wextê rexnê nimûne em bêjîn li min girî dibêjtin bilbil pêşkeşkarekê hosa hosa ye ez dilê xwe de jê êciz bibim. Çi wekiriye? Ku heta em ê bêjîn hunermend, şêwekar, ji rexnegirî êciz bibît, mifay jê wernegirît. Her em çûyne ser vî babetî, mifay ji rexnê wernegirît. Axir ew kese yê çêbûy ku wa xala destnîşan ket, ew xalê te lawazî pey tu dubarê de dê wa xala têr key û tu xeletiyê nayêrî, belku rexnegir dê bîştin evî mifa ji vê rexnê wergirt. Çi wekiriye ku em. Heqdê digel karbînîn û neviyanê digel karbînîn. Belê ev ê hey bi daxewe yanî cihê daxê ye ku li welatê me yê rojhelatî ne bes ter biyavê şêwekarî de belku di hemî biyavê dî yê yê hunerî û bi taybetî biyavê edebiyata de jî ev kare ev diyarde geleka belav e yanî bi daxewe em li rojhelat wisa yê fêr bûn ku her pesna me bête kirin pesna hunermendî û nivîserî bête kirin ku ev kare gelek xirab e. Çimku rastî rexnegir karê wî bê layana neşû diket, kar diketin û hemî layana diyar diketin. Dîtin welatê me bê layane şûl diket. Wellahî karekê gelekê bi zehmet e bes ne. Yanî em dikarîn dest pê bikin, me dest pê kirî jî û hemî kar pêngavayekê dest pê dikin. Niha me ku bêjin karê rexnegiriyê bi rastî bi hêz me li Kurdistanê nîne bedaxa. Belê hindek pêkolê tên, hindek hewldanê tên û her tişt gelek tişt li civakê me de ne mentiqî bû an karekî bi zehmet bû lê ev rokeyê û bûye tiştekî asayî û ew jî karê rexneyê jî her wisa ez bawer dikim demekê demekî de dê Mamosta, bîtin gelek vê gavê ji bînera wê temaşeya me dikin yan guhdarî me bikin li ser radyoya Behdînan belkû dibêjin Şêwekarî hunerê şêwekariyê li Kurdistanê ma kengî heye yan em bêjîn kengî hatiye? Ez ê pirsiyarê ji cenabê te kem bêjim hunerê şêwekarî li devme li Kurdistanê û di heman dem de li Iraqê tiştekî niye yan jî rihêt wî yên vî hunerî gelek dikevnin belku hunermendê herî mezin ê di Iraqê li Kurdistanê û bajêrên Kurdî bûyne. Ev pirsiyara gelek giring e bi rastî û bersiva wê pêtivî gelek xwendineka dîrokî ye. Ku em seh keyne devera xwe, devera Kurdistanê û Iraqê jî her wisa. Devera me dibêjinê devera Mîzobotamya û ereb dibêjinê Bilad ma beyne nehreyn. Bes ev xwe peyveka latînî ye Mîzobotamya, mîzo navbera, potamya yanî ma beyne her du rîbara. Her du rîbar jî mebest jê Dîcle û Firat in. Belê. Dîcle û Firat li Kurdistanê yanî serçavê wan, serokanê wan Kurdistanê ye. Û bi taybetî Bakurê Kurdistanê digirît û gel Başûrê Kurdistanê heta Bexda digirît. Ev e ev e Mîzopotamya. Kevintirîn şaristaniyetê dinyayê berê Ewropa li vêrê dirabûn. Bû çimku seqayê vê deverê seqayekî guncay bûye. Seqayek bûye pişta wê piştgermê barana bûye. Bîdayeta derketina şaristaniyeta ew amîret û ew alav nebûne ku tiştî pê av den. Lew piştgermê sirûştî bûyne. Sirûştî jî baran gelek li virê dibarîn. Lewa yekem şaristaniyet li virê derketin. Barana têra zîraetî û akincîbûnê kiriye. Nimûne şewahid me yê tên. Yanî me nimûneyê tên arkeolojîsta gelek tiştê yê vekolay û yê dîtî li Kurdistanê. Di çend nimûneka bo te înim. Şikefta Şaneder, şikefta Hezarmêrd, devera Çermû ku dikevîte di devera Silêmaniyê, gundê Zêwê ya Rojhilatê Kurdistanê, şikefta Kiçên Genc li Wanê kevintirîn şînwarê şaristaniyeta li dinyayê dîtîn. Bi taybetî li Çermû kevintirîn corê seramîkê li wêrê dîtîn. Kevintirîn corê seramîkê. Her wisa Çendîn şaristanî li vê deverê di ava bûyîn û yê çûn û gewretmeztirîn împeratoriyetê dinyayê li vêrê hatine damezrandin wekî wekî Mîdya, Mîtanya û Aşûriya û Babilya û Ekediya û ev hemî şaristanî bûne û bi rastî jî berhemê wan ke pişînwarêt wan mirov mezinatiya wan wan şaristaniyat niyasîtin berhemê wan jî hemî huner bûye. Yanî avahî huner e, seramîk huner e, nivîsîn huner e. Ew tiştê sernivîsî bi şêwekî hunerî ev e ev e hemî hunermendayê çêkirî. Nêzîktirîn du du şaristaniyet ku em şên bêjîn bi rastî li Kurdistanê bûne û şaristaniyetê di Kurda bûne, şaristaniya Mîdya ke Ehrodît dibêjîtin paytextê. Paytextê Mîdya bajêrek e, Diyako ku serkirdekê Kurda bûye, Mîdya bûye, gelekê pêz bûye. Bîjtin têt paytextekê bû Mîdya dibînît. Bîjtin bajêrek e yê ser çiyayekê ne gele bilind û serê wî yê rast e û dikevîte mabeyna mecmueka çiya li wêrê gelekê ava diket, navê wê dikete Amed Avahya. Û heta dibêjin yanî bi kurdî avahiyê mîdya. Behsê Amêdî ye. Ew xwe behsê ew muwasefatê û ew cihêt ew dibêjin rexê tu hemî çiyan e rîbarê rîbarê rojhelatê wê dibînî rîbarê şîn başûrê wê kevî de ser girekî ser girekî bilind û serê wî erê erê û rîbarekî biçîk di başûrê wê de çîtin Taban sipne yani ke sipne nemaye gelekî ewî dî bû bes bihar e dibêjim ya zivistan e wekî dî dî hişk bû muhim girin yani min divê dibêjim ku mestrîn şaristaniyê di vêrê hebûne ya Sumeriya jî ev e vekolerê Ereb vê vê rastiyê dibêjin dibêjin Sumerî Doktor Fawzî Reşîd zana zana û vekolerekî Iraqî ye dibêjîtin Sumerî Şaristaniya wan şaristaniya berî bû. Ne wekî Babiliya bû. Ew Babiliya şaristaniya wan axê bû. Çimkû vêrê çiya nîn in. Me çiyayê tên. Lê car vêrê her tiştekê me çêkirî me ji beriyê çêkirî û dibêjîtin ev e li bakurê Iraqê dijiyan. Bakurê Iraqê Kurdistan e. Heta Samerra. Heta Samerra şaristaniya wan çûyî. Ev e hemî belge ne ku Meztirîn şaristaniyet li vê rê rabûyîn û û hunerekê mezinî pêşkêş kirî. Piştî hingê jî li çerxê bila bêjin navîn li serdemê Mîrnişînê di Kurda huner hebûye, Şerefxanê Bedlîsî nimûnek bûye, Mîr Ebdal nimûnek bûye, Şerefxan Kemîrê mîrê Îmarata Wanê bûye, li Bedlîsê bûye. Resam bûye, dîroknivîs bûye, Mîr Ebdal her wisa. Û tiştekî gelekî giring êdî ez şêm bêjim ku hindek vekolerêt ereb, rexnegir û hunermendêt iraqî ser gelek axiftîn. Qutabxaneka hunerî hebû di gotinê Qutabxana Bexda, ew li Medrese li Bexdadî ye. Diktor ew xwe dibêjîtin dibêjîtin Ev medrese Doktor Zekî Mihemed Sadiq, Mihemed Hesen efû, bêjtin ev medrese gotinê medresa Cizîrê û ew bi xwe tehdîd ket, destnîşan ket bêj Cizîrê ji Diyarbekir heta Mîsilê. Gotinê hingî gotinê ev e herêma Cizîrê ye. Ji Diyarbekir heta Mîsilê. Kurdistan e yanî. Bêjtin serdestê du hunermenda yek navê Mêhran e yê dî navê wî Kurê Zirarê ye. Ev medrese li vêreya destpêkirî serdestê van herdu kesa û şinî Ev medresa hunerî, ev kutubxana hunerî diçe Bexda. Zor can. Mamosta, eve hemî nimûnên gelekên mezin bûn û û dîrokî û mêjû behsê vana diketin cenabê te înan tiştekî gelekî rêk û pêk û ciwan. Lê çi we kiriye ku ev tişte berze bin? Çi we kiriye ku kesan nebin yan em bijîn kêm û bi tiblê desta bin heta vê dîrokê parêzin? Giringiyê bidene vî hunerî ber ku ev rûke li Kurdistanê yanî Ekîd cenabê te çêtir me zanîtin, çimku karê te ev e û şarezat vî biya vî de. Hîn bî xembar bî bi vî hunerî ku ev rûke bi vî şêweyî teamulê digel tête kirin, vî şêweyî heta ku belku hunermendê herî mezin ev rûke tabloyên wan nemane yan bazirganiyê bête kirin, wextek bêt em lê bigerîn ka tabloyê di valkirîna pareyekê mezin jî pê bideyn. Boçî be giringî pê nehatiye dan? Keko zanî çi ye mesela giringîpêdan û giringîpênedan rastî her dîsa girêdayê rewşa me kurda ye. Yanî bît şera wel me Belê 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 Kurdistan derbederiyê wel Kurdistan du parçe bû piştî hingê piştî şerê cîhanê bû çar parçe. Yanî du parçe bû parçek ser dewleta Safawî ve bû parçeka dî ser dewleta Osmanî ve bû. Piştî şerê cîhanî bûne çar parçe. Ev ne akincî bûne, ev parçe parçe bûne û ev dagîrkirina miletê dewrûber çi wek ereb, çi wek tirk bi taybet û heta wekû firs jî ev ev huner e, ev rûşinbîrî ye, ev ewî dî hemî bi xwe hatin dest bi ser dagirt û bi xwe hesab kir. Yanî ew ê dibêjine hunera îslamî bila pîş. Huner îslamî ne bes hunerê ereba ye. Hunerê îslamî pêk hatiye ji du corê hunerê, hunerê bîzantî û hunerê faris. Wî çaxê jî hunerê Faris û Kurd, yanî Kurd û Faris weko bêjin êk aîle bûne hend jêk cuda nebûn ku mîratê wan jêk cuda bî dibêjî ev e bû yê Faris e ev e yê Kurda ye. Yanî Faris û Kurd çê bêjî wextî du milet bûne du devokê zimanî bûyne. Hezarata wan wisa têkel e, wisa di navêk re tevil hev e, tu neşêyî bêjî ev e yê Faris e an ev e yê Kurda ye. Yanî erdê erdê Faris lê jiyan, Kurdê lê jiyan û pêk vebûne û gelek devokê zimanê Kurdî wisa nêzîkî Farisiyê ne wekî binemalekê ne êk xêzan wan family dibêjinê. La family language yanî vêca evana hemişka ku dibêjin netîca dagîrkirinê netîca parçe parçebûna Kurdistanê û hatin dev ser de girt û ev hunere hemî bi xwe hesab kir. Yanî me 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 nehecet xwendinê de me ne nedîtiye rojekê bêjin wela ev welatê me ye, bajarê me ye, navekî Erebî ya navekî Farsî ya navekî Tirkî dene ser. Me rojekê nexwend li menheca bêjin ev e bajarê Kurdan e, ev ev mezin e mezinê Kurda ye, ev e Kurd bûye, ev e ev hunermend e, hunermendekî Kurd bûye, xelkê filan cî bûye. İlla em çûn lê geriyan kutek û bi vêrê wêre hindek mektebatê cîhaniyê wekî mektebêt Almanya û Emrîka û Ewropa ku çûn ser hindek dava hel bibîn ku ev e Kurd in. İnkara me hatiye kirin. Lewr tiştê me berze bûy. Zor cane. Mamosta em hîne ser kevalê vî demî. Yani gelek cara dibêje hunermendekî çawa tu hûzanê nivîsî, çawa ev hizire bû te tê dibêje te heta wextê wê têtin û ev e îlhama û heta dîmayê em bêjin gelek tiştê wisa dibêjin. Hunerê şêwekarî, durustkirina kevalê ew jî wekî va hunera îlla demê wî bê yan jî her demê kesanekî got mamosta em ê kevalekê çêkeyin hosta hosta şinî dê bû te hosta hête ber çavê te û xulqiyet bît yan jî îlla vêt wextê wê bêtin, mezac bêtin, zewq hebît, cihê wî taybet bîtin, rewş wî tiştî vegirê taybî çawa ye durustkirina kevalê? Belê ew xwe pisyara ku cana rastî. Bes min diya êk îşare bidem dimayîka pisyara çûyî. Doktor Sesel'anî doktorekî Ereb e dibêjî yekem şêwekar piştî damezrandina dewleta Iraqê ya nî yekem şêwekar dest pê kirî hunerê şêwekariyê nî li Iraqê kabira Kurd bûye xelkê Silêmanî bûye navê wî Osman Beg bûye. Yekem şêwekar. Yekem şêwekar li Iraqa nî. Ku bi karê şêwekarî re bûye, kabirayek bûye, xelkê Silêmanî navê Osman Beg bûye, çû qebristanê ser mixbera ew jinkî tatna wara ewî resm dikirin û li wêrê lewhê xwe telawîstin. Ew bi îtirafa wan û Cibra Îbrahîm Cibra meztirîn rexnegir û nivîserê Ereba ye ew jî vê rastiyê tekîd kir. Zor can. Mamosta berî em bersiva pisyara xwe bidin em dê peywendiyekê wergirîn biradera gel me paşê em ê bersivê cenabê te wergirîn. Kak Abdullah êvar baş. Êvar baş te xweş te çane. Serçavê min bira kerem ke. Belê xêrtina me bine kat kema dest xweş te werê evrot ke. Zor zor spas fermi kak Abdullah. Belê min pisyarek te heye. Belê. Belê serhildana şoreşa teknolojiyayê çend kartî şêweyê hunerê şêwekarê de kiriye. Belê. Memnûnê te me kak Abdullah. Mamosta em dê kîşkê bersiv deyin. Em kak Abdullahî bersiv deyin ku dibîştin serhildana şoreşa vê gavê ya em bêjîn teknolojiya û heta dîmayê kar têkirinê li hunerê şêwekarî kiriye yan jî îstîfade lê kiriye. Belê ekîd kartêkirina ku mezin lê kirî û her guherînek, her gurankariyek di her zanistekî de bît, her barekî teknolojiyayê de bît, an di her barekî civakî de bît, rastexwe an nerastexwe kartêkirinê li hunerê şêwekarî diket û hevpêçî wê jî, hevdijî wê jî hunerê şêwekarî bi dirêjaya dîrokê, bi dirêjaya qonaxê pêşkeftina civakî mifaş hemî zanista wergirtiye. Hemî zanist fîzyayê, zanistê psikolojiyayê, ji zanistê civakî, ji zanistê derûnnasiyê hemî civaka. Yani hemî zanista mif wergirtiye. Zor can. Mamosta em bêyînim ser pisyara xwe durustkirina kevalî çawa ye? Wekî me berî vê gavê gotî. Ev îlhameke dê bû te hêt, wext pê divêt heta tu kevalî pê çêkey, rewş vêtin ew rewşe bî, cih vêtin cihekê guncayî bî, çawa dê keval hête çêkirin? Te rastî vêt min bi xwe yani barî nazariya tiyora îlhamê nîne yani ev xwe ne meselek îlhamê ye. Wekî berî neke me behs kirî behre ye, behreke heyvî. Yani Şêt her demekî bî dest pavête nexêr ez bar nakim nexêr neşêt. Ne hozanvan û ne şêwekar. Û ne heta stran. Êk bêjî tê were bo min hizira min ev tişte ye xeyala min ka bo min. Karekî bi zehmet e. Ew ew dê bîte ew dê bîte karekê şêwekariyê Serkeftinê yê bazirganî ticarî yê gelek besît û adî we serkeftinê bi dest nayînî. Yanî stranbêj heta stranbêj a bîra min tê gelek cara da stranbêjek li gundekî yan cihekî li dîwanekê da bêjine ku me stranekî bije nedigot. Hindî duhênê ma xwe karekê pêtivî ça Şe destê xwe bete bin guhê xwe bîra xwe strana filanê bes ne ne neşê dibet e neşê çawa welat te dê bêj Stran e. Yani tablo jî wesa hozan jî wesa ev e ji encamê çend terakumeka tê berdewamî û hizir yani wekî min gotî huner bizaveka hizirî hisiya miroviye derbirînê pêş xwe dike. Yanî heke ew ew amadekariya hizî ya hisî ya sêkolojî te nebît tu neşê. Yanî gelek karekî bi zehmet e. Li wêrê jî em şên bêjîn ku karê nivîsînê, karê şêwekarî, her karekî diyê hunerî yanî amadekariyek pê divêt. Yanî carekê pisyara min kirin got tu kevalê xwe çawa çêdikeyî? Tu planê bo didanî? Tu hizir tê de dikey an hema ev xwe bo te têt? Min li vêrê gote ev xwe her du her du tiştê de hebe ez bara pitir plan e. Çunku tu yê berdewam şûz dikey berdewam her hunermendekî zimanê xwe yê şêwekariyê heye. Ji bilî zimanê şêwekariyê giştî yanî cîhana xwe ya taybet a xas. Zor zor e. Yanî cîhana yanî cîhana xwe ya taybet ya heye. Tişteke tê de dijî çarçoveyeke. Sembolê xwe yê tên rimozê xwe yê taybetê tên. Yani hizirkirineka wî ya taybet yani alemeka wî ya biçîk heye ew tê de pê tê de kar diket û tewasilê digel diket. Yani ew ew edewatê tu hemî demayê divê. Bes dê çi ket? Gelek car min bi xwe tabloyeka çê kirî min a xilas kirî piştî hingê tabloyeka ji wê çêbûyî. Ya ji wê çêbûyî. An jî ez ê şok dikim tibinî hizirek bo min hat. Ew hizir ji boşatî nahêt ew hizir. Ew hizir ji boşatiyê nahêtin. Yani tişteke hate serê mirovî de ne. Tu yê şûr dikey, tu yê hizir dikey. Madem tu hizir dikey, tu şûr dikey, hizir ji hizirê derdikevî. Wekî wisa ye. Zor can. Mamosta boçî em he yanî gelek kes ji me îlla hindek kes ed kevalî digehin. Cenabê te dê kevalekî çêketin ez dihême pêş ez nizanim çi ye. Dibêjim ev e çi ye. Bît zehmetê jî gelek bi xwe jê çêkem. Dîmoya her tiştekî bêjim hosa hosa bes Êkê wekî cenabê te dê çend ku şûlê wî ye, dibîşte min eva te gotî we nîne. Tiştekê dî ye, derbirînekê dê bo te diyar ke cîhaneka dî ye. Ez bîm eve çiya ye, eve av e, belku ew ê bêjît nexêr. Eve dar e û ew ê henê ber e û eve xanî ye û eve heta dîma ye. Eve wênê mirovekî ye hosa. Boçî em hemî tê nagehîn? Seba wê çi ye? Belê belê. Eve babetek gelek giring e teban. Ev babete gelekî germ e jî û heta noke ji germtirîn babeta ye. Û ev e kêşek e jî. Kêşeka me hunermenda ye û kêşeka bîner e jî. Yani em jî ku dibêjin. Ev ê wekiriye ku hind rewaca şêwekarî civakî de nebî, cadê de nebî. Belê belê bes ev xwe ev xwe eger bû hunermendî bi tenê nazivirî Yani ev ê ev ê ku dibêjin background û egerê xwe yê tên. Min kitêba xwe de belav pertûkek min e hey min babetek li ser hindê belav kirî. Diyalog di navbera an hevpeyvî di navbera kevalê û kevalî û bînerî de. Bînerî de. Aya ev diyaloge heye an nîne? Cihê daxe ye ku ev ev diyaloge nîne. Yanî wextê mirov berê xwe dide berhemekî diyalogekê çêdiket. Berê xwe yani tu berê xwe didê û tu tiştekî jê tîniye derê û careka dî ev diyaloge me nîne. Ev jî gelek hokar hene ez. Yanî eger hene hindek Yani baropter bu hindî zivrîtin ku me çend çend egerekin êk ji wana me rastî ew ew roşinbîriya şêwekarî ya roşinbîriya şêwekarî me nîne çunku me ku dibêjin newekê hizir û bîrê paşkeftî me hebûne zihniyetek nav me de belav bû bi wextê xwe nûke jî ya hey ku zihniyeta heramkirina tişta, heramkirina hunerî, heramkirina tiştê berceste, heramkirina wêna ev ê gelek ev ê gelek tesîr kir. Ya duyê û ya gelek giring jî me menhecê xwendinê de perwerdê de dersa hunerî ew yanî babetê hunerî ew ew biha nîne. Gelek ji ez xwe xwîndkar bûm, gelek cara da bêjina telebe bûm. Dersa hunerî dikire fîzya, dikire erebî, dikire bîrkarî. Ê dersa hunerî kêmtir nîne. Yan her we da çît kes nayê Dersa hunerî kêmtir nîne her her babetekî dî. Eflatun çi dibêt? Eflatun bijîtin binaxê perwerda zarokî huner e. Binaxê perwerda zarokî huner e. Û kesayetiya mirovî wextê mirov mezin bîtin li ser vê qonaxê tu rawestît qonaxa zarokîniyê. Yanî giringtirîn qonax di jiyana mirovî de ku kesatiya mirovî li paşerojê ser bête avakirin zarokî ye. Bi xwe de Eflatonî çi ehmiyetê daye? Ew egerek. Egerê duyê me bi xwe jî rastî wextê xwe noke çend salek bi ser ve çûn me gelerî nebûn. Gelerî û peymangeh û kolejê hunerî me gelek nebûn. Noke yê heyn yê zehf bûn. Bes bedaxewe Koleja kolejê me yê hunerî û peymangehê hunerî bila hindek hevalê min eciz bibin jî neşiyayne ne hunermenda çêken her çend hunermend li peymangehê çênabît bes çi nebît kêmasî bîner peyda kiribana bîner çêkiribana bû çimku bi rastî ew xwîndkarê têne wergirtin ne li ser esasekî şiyana têne wergirtin belku li ser esasê mirov mirovkanê û hevalînî û hizbayetî û ev jî an jî şeşê dereceka baş neîne diçite diçite kulya hunerî ina her nav kulyeye wa dê bekalorîsê wergirtî sibe bîte mamosta he. Zor can. Mamosta em dê timamiyê deyne bernameyê lê piştî vê navberê. Gel me bin bîneran em ê digel weyne piştî vê navberê. Zêr bereketa hemî mala ye û hevalê hemî dila ye. Paqijkirdin û şiştin ez hizrî bo nakem ji ber ku baştirîn cor EBC ye. Temizliğin ABC'si. Bo reklamkirinê lê kanalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Vegerana ve bû timamiyê. Mamosta em herê mîn li ser babetê xwe û em bêjîn û hebûna hunermenda û di heqîqet de ya min divêtin ku ez bêjim rolê peymangehê, rolê xwendingehê, rolê em bêjîn dey baba heta dîma li welatên pêşkeftî ku bo me tête gotin û tête dîtin jî ev rû ket cîhana em bêjîn lêk nêzîk bûye gelek. Kesan heker bibîte werzişvan xwe em nabêjîn ewî kesanî hema diînin bene gorepaneka yariyê bêjîn tu yariyê bike çiş elî bê dike nezan nexêr. Ji elî vê dike jî hindî hedê xwe zane ku jiyana xwe pê birêve beyî. Lê hêza herî mezin dê dete çi? Dete wê çendê ku ev kese madem hejêkerê yariya tepapê ye, bila bibîte yarîzanekê tepapê yê zor bi hêz çunku di welatî de hemî nabine nojdar, hemî nabine endazyar, hemî nabine parêzer û heta dîmayê her êk dê bîte cihê xwe de girît nimûna welatê Berazîl meselen ku hosa giringê dete em bijîn tepapê û heta dîmayê. Heker li destpêkê li qonaxên destpêkê yê jiyê her zarokekê de giringî pê bête dan. Hebûna peymangehê nabîte harîkarê esas ku heva kesa çêket, giringiyê bidetê, bînerî peyda ket, hejêkerî peyda ket, deybabê em bêjîn palder peyda ketin. Belê belê ev ekî wisa ye. Kîm behs kirî ser mesela. Zarokî çunku bi rastî wekî te gotî hema ya zarokî muhkeme bi çend babeteka ev digiring in û ev êdî ne digiring in. Yani nabere xwe denê Heta rêçkê perwerdê jî yani te vê te nevê dê çiye pola êkê pola duê pola sê wekî hemiya dê xwe. Axir evî nevê du sal. Berê li nikme li menhecê me yê perwerdê yê Rojhilat û Naverast giştî Kurdistan jî êka ji wan welata û bin kartêkirina dewleta Iraqê û kulturê wan bû me êmayê û heta nûke nabere xwe dana zarokî kar kîrê daye serkeftî ye an an arezûya wî çi ye an behra wî kîrê daye û ev eqliyet û ev zihniyeta ya belav li nav me jî de tenê dixtor û mihendis û mihamî tiştin ev êdî çi nînin yanî nivîserek zanayekî axiftineke gelek ku cana heye dibêjtin tu mamosteyekî seretayî bî li qutabxaneke seretayî yê serkeftî bî çêtir e tu ji dixtorekî faşil bî. Ekîd. Ev kêşeka mezin e yani ev eqliyete bi rastî. Te bawernama doktorî hebît lê Erê wî faşil bî yani tu mamosteyek bî yê besît li qutabxaneyekê besî serkeftî bî û ter û perwerda teleba bikey û pê bigihînî meztirîn serkeftine û meztirîn şehade ye bo te. Gelek eger hebûne yani ku ser babetê me ku nehêlayne li Ewropa wisa nîne di bexetê ku di kîrê de yê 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 behrawî şarezayê hezawî li kîrê ye di birê berê wî de ne wê qutabxanê di berê wî de ne wîrê. Mesela mal jî mal gelek bi dewre heye. Yani boçî ev hîware wekî me gotî ev diyaloge çênabît mabeyna hunerî û bînerî. Dê medre qutabxanê xilas ket heta camîe jî xilas ket yek wana huneriyê bi diristî nedayê. Rojekê ji roja ne qutabxanê ne mal ne xêzanê ne biriye galeriyekê ne biriye pêş pêşangehekê. Rojekê ji roja govarek bo zarokî neyîna rojekê ji roja tabloyek pertûkeka bila bijîn govareka wêne tê de bo neyîna. Ne bire pêşangehekê, ne wereqe bo îna bîte wî arezûya wî dî hebît ya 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 wênekêşanê ew bi here hebîtin. Bes rojekê bo deftereka wênekêşanê neyîna, hindek reng bo neyînan. Çi nebîtin, heke çi nebîtin hema heyvê bêhnvedanê, tavînê biştî kare bi xwe şûr ke. Ev hemî nîne dê çawa zemîne xweş bî, dê çawa ku ku ev ziman e ku şêwekarî ji zimanê xwe yê heye. Yanî daîma herdem herdem hunermend yê tawanbar e di nav civakê me de ku bira em şûlê te tênagihîn ev e çi xîçk û mîçk û bîte bîteke wekî çawa dibîjte helwîstekî dijminkarane dijî hunermendî. Şîna pesna wî bikin û wekî bikin yanî reftareke dijminkarane digel dikin ev xwe ne wisa ye. Hunerê şêwekarî zimanê xwe yê heye. Hem zimanekî alemî û her her hunermendekî zimanê xwe yê taybet ye binê lokal yanî taybet ser tabi taybete bi cihana wî ve taybete bi civakê wî ve yani civakê wî bi xwe jî hindek hêma û sîmbol û hindek tiştê hey ku dikevî te di xana keltor û roşinbîriya wî miletî de karîtin wan hêma bi kar bînîtin kevarê di xwe de. Zor e. Wextê evî zimanî bîner nezanît ê ma dî çawa kevarî gihît zehmet e. Zor can. Mamosta lê bîtin xaleka dijî ya geleka giring hebîtin. Ev e em bîjin behsê bajêrê xwe keyn Dihokê. 20 û çend sal e me peymangeha hunerî hey. Yanî me beş jî hene. Nimûne beşê şêwekarî ê kişwa beşê em bêjin herî esasî ye nava vê peymangehê de. Salane xwendkar ji vêrê derçin bo wekî ku ev e bo şêwekar û ev e me bawernama te da te. Lê wextê ew şêwekare çîte fermangehekê dewamê diket, çîte kompanyayekê dewamê diket, Ev ê tewqî'ê bike û ev e vêrê xelet e û vêrê dirist e. Tu çi dibêjî vî hunerî? Tu dibêjî vî hunerî nebe. Tu dibêjî vî hunerî nav be bes em ê wekî em bêjîn te raborînîn demî. Tu dibêjî vî zarokî jî tu jî dê wekî vî perwerde bî. Çi name ye em ê deyne vî hunerî? Belê bi xwe rastî ev ev rewşa bila bêjin miletê me tê de û ev neakincîbûna û ev hemî şer û zilm û zoriya me bi çav dîtî. Her bigire ji salê bîsta û sîha û heta ev roke jî berdewam neakincîbûnek hebûye. Lewa heta sistemê me yê perwerdî jî neîstîqrariyetî bi xwe ve girtiye. Yanî dibînî mamostayeke yê derketî ji Peymangeha Hunerê Can yê biriye gundekî KPTV bûye dersê di kurdiyê digotîn. Yanî. Rastî jî ev e xelel e. Ev e ev e xelelek mezin e. 20 û hinde sal ne têra hindê nakin ku me hunermendê şêwekarî yên herî baş hebin. Heger herî baş jî nebin hema hindek hebin. Belê belê xwe ne ne her dewrekê çend yanî wekî min gotiye te ne kuliye û ne peymange ne kolîc û ne peymange hunermenda çênaket. Yanî dibît bînerekî çêke dibît mutezewiqekî yanî çi nebît çi nebît wekî min gotî hema peymangehê me mutezewiq çêkiribana. Her dewrekê du sê destê tu bila xelkekî başê jê derketî û ev tişekê ewî diyar hemî cîhanê. Bes bi rastî mefrû pêtivî bû pêtivî bû çi nebîtin hema. Mutezewiq, bînerekê baş jê peyda kiriba. Ev sistemê perwerdî jî gelek tesîrê diket. Yanî şîna biçîtin yanî bara pitir qutubxane dibe heta vê nav bajêr re. Me me atelye nîne, mersem nîne, stûdyo nîne, tê de şûr ket. Taleba betê. Heke hebî jî xurfeke jûreke xalî ew çi tê de nîne. Bît hinde daîre meselen êk ji wana çalakiyê qutabxana heqîqet şûlekê baş diken. Yanî şûlekê başê kirî min gelek pêşangehê tonê dîtîn bes bes hêjta kêm e hêjta kêm e. Nebûn yan em bijîn kêmiya vebûna pêşangehên şêwekarî. Ev rû kel bajêrê Duhokê bît berî çend sala heqîqet min bi xwe ez şahidê wê çendê me ku hebûn dibîtin baş jî bûn yanî ta hedekê baş bûn û berdewamî jî bo hebû heta çend Zbû da çî da pêşangehek du yan em bijîn du zbûa êk du da hêne vekirin û heta dîmayê. Lê ev e bî du sal sê sal bît kêmî tête dîtin. Çi radigihînîtin? Ev e radigihîntin lawaziya hunerê şêwekarî yan jî bira mirovê jî bijît gelek cara me dît kesan kûsterê de da kûsterek gerîtin çi li peymangeha ba yan jî li xwendingeha ba kesanet kirnet kûstere de tînan ku pê temaşey vê pêşangehê bin, amadey pêşangehê bin bo yekê ka kamîre bînît, ka xelkek bînîtin me bîner heye û heta dîmayê. Çi radigihîn mamosta? Nebûn, nebûna pêşangeha êk û teman dem de xurtî kir, xurtî înana kesan bo amadebûna pêşangehê. Bi xwe pêşangeh hebûn, hebûn bes manê wekî te amaje pê kirî ku te bi xwe dîtin yanî gelek ji wan pêşangeha bi taybetî salê di berî niha Yek ji wan galeriya Dihokê bûye ku ez xwe muwazzef bûme li wêrê. Me karê di baş kirin yanî li pêş yanî bi rastî mirov û dîrokê bêjî. Hebûn. Hebûn belê bes bes her kêm e. Yanî bajêrekî wekî Dihokê galeriyeke wekî Dihokê an pêtiviye berdewam hebin. Yanî hindek galeriyê tên li cîhanê li alemê li alema pêşkeftî piştî salekî jî dûr nage sira nage te te. Tu tu heciz key pêşangehekê vekey. Bajarekî wekî Hewlêrê ye, paytextê me ye. Yanî mefrûza heftî li sê du sê erd de pêşangeh hebana. Dibû ev dê bîte egera egerê hindê ku çavê mirovî têr bibît, çavê bînerî têr bibît û keleke bibît yanî wekû meselek merîfî wekû meselek çavî û wekû meselek merîfî jî şehrezayî dê pitir lê dê şehrezayî hunerê şêwekarî de pitir lê dê Wekî çawa bêjî aşnabûnek yanî kehîbûnek mabeyna bînerî û berhemê hunerî peyda bît ku hezek peyda bît û tamekê jê bibînît, xweşekê jê bibînît pitir bişte pêş, bibînîtin. Bi rastî yanî eva mesela birina xelkî bi kostê re du layanê tên. Êk layanê îlamî ku mucerred erasıl bajêrê me jî xelkê ku bes layanê dî gelekî giringî hey, gelek te perwerde şêr pê re bît, Dezgehê me yê mîrî çên pê Yanî agehdarî ser vekirina pêşangehê hebî. Belê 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 gelerî me me li geleriyê. Ne şert e li xwendingehekê bête ragihandin pêşangeheka li filan erdî deh hejêkerên pêşangehê hatine me hewce nake bi zorî bînî. Belê me me heta tensîqek digel hebû digel perwerdê digel rêveberiyê qutabxana ku û tiştekî gelek zirûrî ye. Ev xwe li Mîsilê bûm, Mîsilê bîra min tê til em li seretayî bûn em birîne pêşangeha. Li navincî em birîne pêşangeha. Hemî êk derece hemî nahên şû karê hunerî bikin. Bes çi nebîtin çavê wî mesela bo min gelek giring bû. Ez û çend hevalekî di Kurd bûn bi me gelek giring wextê em birîne pêşangeha. Yani me gelek mifajê dît. Bes xelkekî dî ne wekî me bes her bo wan xweş bû. Yani çi nebîtin zanî lewhe çi ye zanî tiştekî jê bizanî keval çi tişt e çawa tê dirustkirin xweşekî dê jê bînîtin. Dê bo cara duyê sê îhtîmal pitir pitir dê xweşî jî binîtin. Yani ev her du lanetîn. Belê mamosta kengî. Dê ew rewşenbîriye li dev civakî çê bît ewa rakirina wêneyekê, em bêjin yê filan kesî û heta dî maye, rakirina wêneyekê ku hema çavê mirovî bînî tu zî têbigihî tu heta dî maye, yanî hizir pê nevêt, hema tu dê bînî ewa henî belgeke û xilas. Yanî kengî dê ew rewşenbîriye li dev me rabît, em kevalekî yê şêwekarî mala xwe vekem, rêveberiya xwe vekem, cihê xwe yê karî û heta dîmayê û heger çêbû ev e, çi gorankarî di giyanê mirovî de çêdibîtin? Belê ekîd, yanî keval wekû berhemekî hunerî, wekû her berhemekî dî, encamê encamê pêşkeftineka şaristanî ya dîr û dirêj a mirovatiyê ye. Ne akincîbûn li welatê me meztirîn karesat serê me îne. Tu di mal de heta têr nebî, tu hizra tiştê lawekî nakey. Rast. Nan berî hemî tiştî ye. Welatê me çi gundê me nemayîne ducarkî û sêcarkî nehatîne şewitandin û wêrankirin. Yanî heta heke te tiştek hebî jî. Min bi xwe kevalê min gelek kêm ê dimayîn. Hemî hemî miletê me yanî ne akincî bûn û rev û derbederî û koça milyonî û enfal û yanî ev hemî atmosfîrekî, cewekî, rewşekî, rewşekî wisa peyda dikin ku tu hizirêt itmana xwe de bikey derecayekî, pilayekê tim. Hizirêt it nanê nanî nanê nanî ku zaroka bikey. Lewa jî miletê me, civakê me bara pitir bere xwe dine kevalî wek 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 kemaliyat. Carê kemaliyat fertir e an pêtiviyat. Ku bi erebî bîne zururiyat. Rast. Yani nan nan û man yani em em muerrez bûn bo nemanê, bo nehêlanê ku me ku me biben kun kalçî sahrayê me safî kin. Akincî bûn hizir kirin ku dibêjin te rêbazê perwerdê de menahicê xwendinê akincî bûna istiqrara siyasî li deverê pêşkeftina aborî li deverê ev hemî eger in bo belavbûna rewşenbîriyeka ya hunerî ya şêwekarî û di encam de otomatîk ew ew za ew xweşî jî dê peyda bît û ew pêtivî jî dê peyda bît ku yanî kevalî bikirin û helawîsin. Baş e, ka birayekî zengîn li Duhokê dê dê 50 deftera, 100 deftera li xaniyê xwe det. Bes her hat nav mala wî de tu nabînî xwe kevalekî helawîstî bi du wereqa sê wereqa. Dê bêj te te biranê ne astin yani kevalê tu em tê nagehîn û kevalê tu ne ew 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 quality nîne. Ne xêr wasa nîne. Belkû ew çi jê nizanî. Ne xêr wasa nîne. Me hunermendê tên hemî stayla şû dikin. Ya hî waqiî şû diket, ya hî waqiî fotografî şû diket, ya hî tecrîd şû diket. Ku tu çi naekê hunerî vêtî hey carê. Û bi qualitiyeka baş jî. Bes ew roşinbîrî wî nîne. Ew roşinbîrî wî nîne ku bêt kevalekî hela wî xanê xwe ve na teklîf nake sê çar wereqa. Sê çar wereqa bo wî gelek e ku kevalekî pê bikirî. Ma'elem hunermendî ji wextê xwe, ji cuhdê xwe, ji hizra xwe, ji kerestê kirî, ihtimala serî du wereqa teklîf kirî. Yani hewa tu çû nabîte, nabîte çi. Li vê rê li Ewropa, yani me hindek muhawere kirin demê em galeriya Duhokê ku hindek tensîqê li gel hindek daîra bikin, vê rê erkê hikûmetê jî diyar bît bi rastî. Hikûmet şêt. Şêt meselen hindek bazirgana, hindek daîra wekî tenduristî, wekî hemî daîra. Pêtiviya her dairekê nikutir çê li Ewropa. Her malekê digel esasî, digel mobîlya, digel mobîlya ka ev mobîlya rengê wê çawa ye harmoniya wê qehwa ye hindek tabloya yê harmoniyê qehwayî dê de digel digel kirî digel kirî tin çê nabî çê nabî otêlê wan hemî otêle hemî jora kevarê tê de illa kevarê ka tê de illa mamareton kevarê pê ve bû ev ev otomatîk xelk dê kehî bît yani dê keval nisbatan tiştekê kehî bît û dê pisyar kir çavê wî têr bît û Di subhî kevala kotî bîn tu pêşenga. Ev hemî eger eger ev hemî çêbûn yoxtî belê me me yeke hey yani me hîviyeke hey ku bibite kultur hela wîstina kevalê her çend de hindek diyardeyê tên çend kesek yani vê vê parêzgehê vê bajarê heşem yani çend navek ka bînim ku. Hej kevalê dikin û qîmeta wê dizanin. Berê nebû ew. Bin Zor car e. Mamosta ez vê pisyara dîma hin cenabê te kem. Heker huner bi giştî û taybetî jî hunerê şêwekarî bo zimanê lêk têgihiştinê, bo zimanê êk do qebîlkirinê û bo zimanê lêk borînê jî çi çêdibîtin nav civakî de? Ev xwe huner ev ev zimanê hosayê nazik wê ciwan li alemê. Hunerê kem ziman e bo bo lêk têgihiştinê. Zimanekî alemî ye. Keval zimanekî alemî ye. Û heta rexnegir çi dibêjin? Dibêjin karê hunermendî dema tewqî'ê, dema tewqî'ê ser kevalê diket karê wî xilas. Îdî ew pêtivî şerhê nîne. Ew pêtivî dê nîne ser kevalê xwe bixwî. Û ya rast ev e. Yanî gelek car em xwe muhreç dibîn. Bo me gelek nexweş e û bo bînera jî gelek nexweş e. Wextê têne pêşangehekê dibêjin ku bi me şerh ke. Monê wî yê xwe got, hunermend yê xwe ya gotî di çi şerh ket? Ev bi zimanê xwe ya gotî, zimanê wî çi ye? Reng e, nuqte ye, xet e, eşkal in, tekwînatê tu. Ev e ziman e, ev e zimanê şêwekarî. Ew hêma, ew sembol, ew rumûzê alemî û yê lokalî yê mehelî bila bêjin ku her civakekî taybetmendiyê xwe hene wekî civakî me Kurd civakî Kurdî jî taybetmendiyê xwe ye û rumûzê xwe yê taybetê tên. Yani wextê tu kewekî çi dikey gelek Kurd tê digehin kew çi ye? Mana wê çi ye? Kew balandekî çiya ye, remzê Kurda ye. Deng xweş e. Deng xweş e. Ciwan e. Û tişt xirab jî dîv da. Remzê bijtin Dijminê serê xwe. Yani me jî me jî hindek tiştê lokal heye. Wextê ev e çêdibît hetmen dê dê yani dê jiyan çêbît. Dê jiyan çêbît û dê me û ekîd me hêviyeke hey û ekîd me hêviyeke hey ku çunku wekî min gotî welatê me yê parçe parçe bûy ew şaristanî ew huner û ew roşinbîriya me hê jî xelkekî ya zemt kirî bo xwe ya hisêb kirî hêvîdarîn em vekolerêt me hunermendên me pitir serşûr kin ku hunerê xwe û şaristaniyê xwe ya ya bibînîn binyasîn û ser ava kein da ku xelkê me jî yanî kehî bibîtin gel gel van tişta û subehî kevalê bibînin ku parçe gelek muhîm di cana wan de û di mala wan de. Zor car. Mamosta peyva cenabê te ya dîmayê dê çi bît bo xeleka evro û babetê evro? Hîviya me ew e xalek min min hez kir behs kem ez hez kim ke me axir êk ji xalêt me Yet ku gelek gireng nebûna diyalogê an hevpeyvînê di navbera bînerî û kevalî de rolê dezgehê di ragihandinê ew jî nayê tên karkirin. Zor bedaxewe. Min gelek car gelek kenala jî ev sohbeta kirî. Ew jî her bi hindê divegerê bû kêmiya roşinbîriya hunerê şêwekarî. Heke boçî boçî giringî gelek Sportê tepa pê tê de danin. Tiştekî zirûrî ye bila. Stranê heta Stranê. Ê bo şêwekarî ne yanî bo şêwekarî ne. Heta li heta li ser astê hikûmetê jî çendîn çendîn wefdê hunerî yê şanoyî yê musîqê yê niza çê çûnê li derveyê welatî û li vêrê jî festival û mehrecanatê mezin mezin bo çêkirin. Vêrê jî xwe bo şêwekariyê hatiye kirin bes gelek kêm. Heke tu bikeye rêje digel biyavê dî gelek gelek kêm de'm û ev.